roja Sêşemê, sîhê heyva şeşan 2015 de, rûniştina yekemîn ya ENKSê ye. Piştî kongereya wan ya siyemîn li dar dikeve. Ez, Kaçya Othman, li hundirê hola kongeran amade me. Ez ê hewl bidim ku ji endamên vê rûniştinê nas bikim wê îro li ser çi xalan rawestin û çi astangî hene. Merhaba mamoste. Eser çava. Kar xwe bide naskirin. Hejar Elî, endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûrî Yekîtî El Wehdê. Ehla wesehla mamoste. Mamoste bes me dixwest ge nuqata ê ge îro ser meclis pê ser biştexilin. Tê karibe wilo piçkî tiştexalîkê kurt bidime? Xwedê meclis tişta karibê di vê civatê de wê li ser bisekinê, wê lîcanê xwe ava kê. Biryarin hene bi hacetî civata meclisê bû, wa biryare jî wê di meclis de îro ew ê bi serî bin. Belkî emanê ji xwe întîxab bike û biryarên ser mistewa Kurdê Sûrî çi ji bo yekîtiya Kurda jî bi tekîd wê li ser bisekin îro roj. Em ê kar bikin ya ku xidmeta Kurdayetiyê bike îro roj em wêna bi cih bikin di vê civata xwe de. Temam mamoste. Îtîfaqiya Dihokê a giberî ana hat darkirin neqeba tev demê û ENKSê de. Li vir nîqaş bibe ser mesela pêşmerga yan na? Belê Îtîfaqiya Dihokê di navbera Tevdemê û Encumena Niştimanî û Kurdî de hatiye lidarxistin. Tê de jî her du muttefiq in ji bo tefîla lijna texasusiya eskerî ji bo werê karkirin bi aliyê leşkerî yê ku li aliyê Tevdemê de ji bo hemû aliya de yekîtî çêbibê. Nexasim aliyê eskerî di vê dema ku miletê me tê tê encamkirin ji aliyê van kesên tunderaw rêxistina DAIŞ'ê ve. Belê mamoste, ciwaê am di meclisê de dikare ji me re piçkî kurdayî ser biştexile, ser ehzabê kurdî êg rûnên, ser kesin ê serbixwe êg vê rûnên. Bi rastî ev civata pêşî ye lê wek kongir me ecwa dîtin, ecwa baş bûn û îcabî bûn û dilrehetî li cem hevala û xelkê teva heye û ez dibêjim gelek dilrehetî li cem miletê me jî bê ji ber meclis temsîla bêhtirên bêhtirên miletê Kurdê Sûrî dike di nexasim di aliyê xwe yê siyasî de çi li hundir û çi li derve. Îro wê kar ji wê tewecihê re ji wê xetê re ê kirin û gereka em tev li hevdû vegerin, em tev de bi hev re yek bin û ji bo wêna jî kar bikin çi piçûk û çi mezin. Em dûrî hizbayetiyê bin, dûrî karê kesayane bin. Îro kurdayetî li ser her tiştî bê li cem me. Spas mamoste. Spas ser çavan xêr û silamet. Kar xwe bide naskirin. Ehmed Berekat. Mamoste, qedayên berê hatin eclandin celsenên berî ana ê meclisê de. Gelo di ana ê nîqaş bibe di meclisê de yan na? Ew gerek ana nîqaş bi. Tiştê ke me ter me terhîlî meclisê kiriye em ê nîqaş bikin îro, em ê li ser wan bisekirin û ka vê çilom wan xalan çareser bikin. Aliyatê ê nih meclisê ê ginihana tevlî bûne û aliyak nehatî jêr danîn. Gelo ê fealiya wê bêtir bi yan na? Em hêvî ne bêtir be. Em bi hêvî ne çi kes bêtir, çi qas mukewînat bê nav meclisê bêtir meclis wilo tefîl bibû bibû bêtir xwedî dewr. Temam. Mamoste di îtîfaqiya Dihokê ya hat danîn neqeba Tevdemê û ENKSê de gelek biryar hat danîn lê cî nehatin. Gelo ê li vir bê nîqaşkirin esbabê wê îhtimal heye bê zebtandin yan na? Belê, Peymana Duhokê yek ji xalên civînê ye. Civîn wê li ser bisekine. Kêmasiyê vê peymanê çi ne? Em gihane ku di vê peymanê de em û tevdem em ê van xala guftûgo bikin û ka em çi biryara karibin bistînin em ê bistînin. Saet xweş. Merhaba mamoste. Hele. Dikar xwe bidin naskirin? Ez Bengînê Welîka me. Mamoste Bengîn cedwel emalê celsa gîronê tê dirûnên. Dikare ji me bidike xuyanîkirin? Munaqeşa teqrîra siyasî û munaqeşa teqrîra tenzîmî bernamca a tenzîmî yê. Ew qan yanî nizama daxilî ji meclîsê re. Temam Evana mamoste. her du hatin rehlandin ji mu'temer kirin daxistin emanê ew ê munaqeşe bike û ew ê biryara dawî têk bide wê musweda dawî derxin bi sifet meşrû wê bibe qerar yanî. Temam û wedayê an neqeba ehzaba di cewê wan ana kê dikare bide xuyan kir çilo ye? Baş e, new'an ma baş e yanî. Xasten mesailê siyasî tefahumat pir in û mesailê tenzîmî jî înşallah tefahumat hene yanî. Celsa îro gûnê tê dirûnên îxtîlaf dibiş celsa tê berên rûniştin wela yanî nefsa siyaseta wê ye? Na na teqrîben teweccuhat û ne nefsa siyaseta berê bi ekîd ji ber ku întîqadat hene ser siyaseta ke û daîma meriv dixwaze xwe neh bike bes heye yanî hêvî hene û dû re adedê neh jî hatine em hêvîn eva belkî alîkariyê bike tiştên muhtir re. Ehzabê êk hatin dûrxistin ji Encûmena Niştimanî. Nîqaş bûyî ser vegera wana yan na? Vegeriyane. Kesin serbixwe rola wana di meclisê de çawa bû? Vê neqlê ed yanî jimara wa bêtir e. Bes her du partî vegeriyane ji berî mu'temer di vegeriyane her du partî. Yanî El Partî û Wehdê vegeriyane berî mu'temer vegeriyane meclisê. Saet xweş. Selam.